Sara Xelîl, Hevseroka Saziya Malbatê Şehîdan, Ji xwe wekî hûn dizanin me careke din salvegera rêzgarkirina Kobanê me pêşwaz kir bi meşekî girseyî. Rastinî 2014 de 15 mehê êrişekî pir giran ser Kobanê de hat. Rastinî wê demê de em karin bibêjin gelê Kobanê hevalên me, şervanên me hazirtiyên xwe pir mezin kirin. Her wiha li kêlekê gelê ku bi salan e kar û xebat kirî, rêveberî ku bi salan e kar kirî wê rêveberî jî em karin bibêjin li kêlekê şervan e hazirtî pir mezin kirin. Lê ema rastinî jî em bibêjin dema ku êrîşê giran zêde bûn em karin bibêjin gelê me berî xwe da Bakurê Kurdistanê yanî sînorê ku salan e nêv çavê me de danî em karin bibêjin di wir de jî dewleta Tirk ew sînorana Rakirin ji bo ku milet derbas be. Beriya wê kesekî nikanibû ew sînora derbas kira ji ber ku kesekî derbas baye bata kuştin, heta heywanek jî derbas baye bata kuştin. Lê ema di wan rojana de ji bo ku bibêjê em tenê şerê eskerî dikin, deriyê xwe ji gel re vekir. Lê dema gelê me çû jî rastinî em ne poşman in ji ber ku bi salan e rêxistinekî me yê ku li wê derê Hevalên me ku xwe bi rêxistin kirine, gelê xwe hemêz kirin, nehiştin ku gel rastî tiştekî din were. Em karin bêjin bi dilmeziniyekî pir mezin, bi dilekî pir mezin va gela hemêz kirin. Hetanî em bibêjin gelê me yê Bakurê Kurdistanê ne tenê gelê me hemêz kirin. Rastînî jî li ser sînorê Pirsûsê çar meh nîvan li ser sînor bernameyê xwe çêdikirin û em bibêjin nobet digirtin. Hetanî ku kanibin agahiyan bi hevalên me din, şervanê me di vê derê de gelek agahî jî ji wan dihatin. Mesela digotin hawin ji vê derê derdikeve, ji vê derê de davêne we. Yanî him alîkarî bi vî rengî, him bi rastinî jî bi gelê xwe re, gelê xwe hemêz kirin, gelê xwe perîşan nekirin. Rastinî gelê me gelekî bi vî rengî ye. Yanî li her çar parçeyê Kurdistanê jî yanî demê tiştek çêdibe berî berî her berî her kesî xwe digihînin hev. Yanî bi hemû aliyan bi çalakiyan, bi tevlêbûna wî şerî mesela em bibêjin di îtîsamên ku çêdikin rastinî gelekî bi vî rengî em xwedî gelekî vî rengî ne belkî rast e Em çar parça kirin lê ema di derê zehmet de em xwe dikin yek parçe. Yanî ew riha digê hevdi. Şerê Kobanê de mînaka herî mezin bû. Ji bona vê jî rastinî jî em bibê berxwedaniya ku di Kobanê de hatî kirin berxwedaniyekî lehengî bû. Yanî rastinî jî cara yekemîn e berxwedanekî bi vî rengî bi çekekî biçûk li hamber tang û topa li hamber Em dikarin bibêjin qirêjiya dinyayê li hamber gelek dewletan destê xwe di vî şerî de hebû, li hamber wê dewleta Tirk, hevkarên wê DAIŞ, rastînî jî û hemû kesên desthilatdar yê ku destê xwe vî şerî de hebûn têk çûn. Yani rastîn di şerê Kobanê de têk çûn, madî, manewî, cesedî hemû aliyan de têk çûn. Ê ji bona vê jî em kanin bibêjin rastînî jî yanî va şervana kanibûn Kobanê rêzgar bikira ji xwe Kobanê neketibû. Yani niha demê em dê Kobanê rêzgar bû, Kobanê taxekî pir mezin dest me de mabû. Yani ji bona wê jî Kobanê neçûbû heta ku bê em Kobanê rêzgar bûn lê ema temamî em bê aliyên dest wan de hatin rêzgarkirin. Lê rastinî rojê hîro em dibînin careke din dewletên desthilatdar yê ku dîrokê xwe tim her tim xwe dubare dike, zîncîrkirî ye. Tam di wê wextê de, tam di wê dîrokê de êrîşê xwe berdewam dike. Belkî heval zanin şerê Minbicê jî yanî dema ku heştî mehê nîzam çû rastinî jî me hezirtiyên xwe mezin kir. Careke din êrîşê yanî pir mezin dema nîzama behs hilweşiya bi ser me de hatin. Yanî her kesî dît jî yanî rastinî ji berxwedana vî gelî careke din li hamberî Dîroka wan e berdewam kirî, me jî dîroka xwe berxwedanê me berdewam kir. Di şerê Sedê de rastinî jî vî gelî bi zarokên xwe, bi kalê xwe, bi pîrê xwe, bi ên temenê mezin, bi eskerên xwe me kanibû careke din pîlanên wan vala derxistana, hedefa wan yekemîn dîsa Kobanê bû. Destpêkê Kobanê bû, her wiha piştre jî bajar bajar wê bi dest xwe xistana. Lê dîsa gelê Kobanê, gelê Rojavayê Kurdistanê wê demê gelê Bakurê Sûriyê jî me kanibû va pîlanê wan vala derxista. Careke din belkî heval dizanin dîrok dîsa eynî di wê mehê de careke din êrîşê bi vî rengî bi ser me de hatin. Belkî rastinî em bibêjin li her derê şer hate çêkirin. Destpêkê dîsa gel dema ku şerê Şêxmeqsûdê hatî çêkirin, milet dîsa xwe hazir kir ku herin Şêxmeqsûdê. Li Dêr Hafirê hatin sekinandin. Zat piştî wê jî yanî em bibêjin Şêx Meqsûd piştî berxwedaniyekî ew qasî mezin bi pêşengtiya şehîd Şehîd Ziyad em karin bibêjin berxwedaniyekî bê hempa hate kirin. Di wê derê de careke din di nav de jî dewleta Tirk bû di nav wî şerî de careke din vala derket bi berxwedaniya wan hevalan. Eger em bêjin Kobanê ji ber ku hedefa wan di Kobanê de me got têkçûna wan di Kobanê de dixwazin întîqama xwe ji Kobanê rakin. Niha Kobanê dema destpêkê şerê Dêrhafirê de heta roja îro Kobanê dorpêçkirî ye. Bê av e, bê kerebe ye. Yanî keskayî ji binî de tune ye. Mihel boş bûne, şîrî zarokan tune ye. Yanî milet zehmetiyekî pir mezin dikişîne. Em gelê Kobanê vê qayîl in. Lê em qebûl nakin Kobanê kesek were di Kobanê keve, Kobanê dagir bike. Gelek salan me di van salên şoreşê de me pir embargo bi vî rengî me dîne yanî. Me zehmetî vî rengî dîne, me bê av jî jiyan kirê, me bê kerebe jî jiyan kirê. Me hemû tiştê ku yanî rastinî pêdiviyên jiyanê me me yanî zehmetê we me jiyan kirine. Tenê em li ser axa xwe bimînin ew ya bo me muhim e. Lê tevî jî ku em vê zehmetê jî belkî hûn dibînin jî niha însanê me di ereban de radikevin. Di bin berf û baranê de. Însanê me her dibistanê me tiji bûne, hedan û rewdatê me tiji bûne, akademiyê me tiji bûne. Pêdivî va însanan bi her tiştî hene. Zarokê çik bi şîr hene. Zarok di hundir Kobanê de ji bo serme jiyanê xwe ji dest dan. Yanî ne tiştekî hindik e. Lê ema dîsa jî em bi vê qoyilin ji ber ku em li ser axa xwe ne. Ez rastinî bibêjim ne tenê gelê Kobanê belkî gelê Cezîrê jî va zehmetiya diye. Ne ewqasî wekî Kobanê lê ema rastinî ew jî zehmetiya kir derbas dibin. Rojane em bê parastina xwe dikin di nava kolana de ne ji bo ku ew însanên rastinî jî ku dixwazin qirkirina gelan bikin li hamberî wan parastina xwe dikin. Her wiha ez dixwazim tiştekî din î pir muhim bibêjim. Rastinî jî niha gundê me ku di dest wana de yanî duh duh êvarî xelk çûne malê xwe însanê ku yanî rastinî jî êdî nikon vê derê yanî vê zehmetê jiyan bikin çûn malê xwe li gundê xwe de dît ku êvarê çawa hatin erebê xwe sekin û diziya xwe kirin tiştek di mala de nehişt yanî însanê me feqîrana nikon bi derketan ji ber ku însanê bê sîleh e. Nikan bigotin wan çima malê me talan jî dikirin. Li ber çavê wan êvarî bi şev malê wan talan kirin. Dengê xwe nekirin ji bo ku yanî careke din nêne kuştin ji ber ku vana hov in yanî. Tu bibêjî tu çima malê me dibî tu dawa mafê xwe bikî tu yê werî kuştin. Li ber çavê xwe va dîn lê ew nekirin. Lê rastinî jî bêdeng man û mal bar kirin û çûn. Di gundê ku rastinî jî em navê gundayê jî kanin bibêjin. Yanî vana ne ti mebdeî vana tune ne. Tenê talankirin, dizî, dizî, qirkirin ji bona vê hatine. Lê rastinî ez carek dibêjim em spasiya gelê me li her çar parçeyê Kurdistanê û li derveyê Kurdistanê ku rastinî va çiqasa roj mehek bû ku li ser piyanê heta niha nesekîne. Yanî him em bibêjin alîkarî ku tê komkirin di nava va gelan de, him çalakî ku rojane li kolanan in gelê me yê Başûrê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê ku derbasî Cezîrê bûn, rastinî berxwedana vî gelî hîşt ku em hîro bigin va îtîfaqên vî rengî. Berxwedana vî gelî hîşt ku em hîro Kurd kanibin li ser maseyan em dawa mafê xwe bikin. Ji xwe alî berxwedanê jî yanî her kes hazir e. Niha di hundir Kobanê de rixmî ku dorpêçkirî ye. Yanî dawiya me Çelebî bû, di wê derê Çelebî û gelek gundê Çelebî jî vir de jî hatin. Lê rixmî vê jî dîsa dayikê me xwarinê ji şervana re çêbikirana, dîsa rêxistina me xwedî li va em nebêjin koçber ji xwe di hundir Kobanê de ne koçberî lê gelê me hatî Kobanê xwedî li wan hatin derxistin, gel bi şelt bi malê xwe de nehiştin li hev par vekirin, xwarin di malê xwe de nehiştin li hev par vekirin. Yanî em ji ji dewletên desthilatdar bêjin em Kurd van e. Demê pêçiyeke Kurda li kê derê bibe bira bibe pêçiyeke Kurda birîn bibe em hemû radibine ser piyan. Yanî em parçebûnê nas nakin, em sînora nas nakin. Em Kurd xwedî vî mebdeî ne û em însanên destpak in. Hedefa me ne dizî ye, çavê me ne li dizî ye, ne li talanê kesî ye, ne li qirkirinê kesî. Em parastina xwe dikin. Ji bona vê jî geres dinya bêdeng nemîne. Em ez naxwazim bibêjim mafê mirovan ji ber tiştekî na mafê mirovan di vî welatî de tune ye. Di dinyayê de tune ye. Lê ez dixwazim însanê xwedî demîr demîrê wana bihize ku vê va tiştana qebûl neke.